Tîma bersiva yekem li bajarê Reqa di vekirina gorên komîn de berdewam e. Got niha gora 27an vekirine bi navê Gora Firosiyê. Termên di vê Gora Firosiyê de tên dîtin hemû yên sivîlên li ser destê DAIŞ'ê bi awayekî meydanî hatine kuştin. Ta niha 16 term ji vê gorê hatine derxistin ku ji mêr û jinan pêk tê. أثناء عملية البحث والانتشال. Dema ku me term derxistî me dît ku ew termane yên jinan in. Lê piştre hin termên mêran jî derketin. Hejmara termên me derxistî ta niha 16 term in. Ji wan heft jin in, li gor xuya dike ew sivîl in ji ber ku cilên wan yê sivîlan in û bi awayekî meydanî hatine kuştin. Hemû gorên dervayî navenda bajarê Reqa tên dîtin yên sivîlên ku bi awayekî meydanî hatine kuştin û tu endamên rêxistina DAIŞ'ê tê de tune ne. Ku gorên berê ên li navenda bajêr hatî dîtin piraniya termên wan ên endamên DAIŞ'ê bûn ku di şer de hatibûn kuştin. Her wiha di gorekê de çar termên bi cilên porteqalî û serjêkirî hatine dîtin. المقابر الجماعية. Hemû gorên komîn ku li derveyî navenda bajarê Reqa tên dîtin ew sivîl in ku meydanî hatin îdamkirin. Me li gora Meqleh di nav terman de çar term dîtin ku cilê wan porteqalî bûn û serê wan hatibû birîn. Ji bilî vekirina Gora Firosiyê tîma bersiva yekem li Gora Hetaş jî kar dike. Ku ew jî ji sivîlên li ser destê DAIŞ'ê hatine kuştin. Ku ta niha sê term ji Gora Hetaş jî hatine derxistin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.